خۆپیشاندانên bajarê Duhokê ku li navarasta meha 5 hatine encamdan û bo sedema girtina zêdetirî 105 kesan û zorbey ew kesên bejdar bûn, mamosta û fermanber bûn. Daxazên wan yên serekî, dabînkirina moçê heyvane û dana paşkewtê mamosta û fermanberan. Bi goreyî lêdwanên ew kesên beşdarî di xwepîşandanan de kirî û hatîne binçavkirin ji layê hêzên emnî ve dibêjin eger barodoxê Herêma Kurdistana Iraqê wesa bîtin, dê dest bi çalakiyên medenî keyn û dê daxaza mafên xwe yên rewa keyn. کیتم ده بردوامی دینه چالاکیت خویت یت مدنی کو ام اوید بینین وک ارکک سرملت خو پراسی و ما فه هر گلکیه هر نتوکی هر تاکه کسکیه و چب دیدنا شریعتی بد چب دیدنا یکود بین گوری یا سایبت یعنی ام دید بردوام بینو دید سر داخازا مافت خو داخاز آزاد کرنا بدل برواری دید بردوام بین چونکو اوه مافه مایه اگر مافه ما بیتا خوارن اوه بچکترین مافه مایه ام دید بردوام بین سر چالاکیت خو و سرخرببون و خو پیشاندانال گوری یا سایه تفخرببونا و داوی دستپیکک بو جبو چارەسەریya evan krîzên taybet jî ku 30 salin dewam kirî 30 salin berdewamî jî ku beşekê wan fakterên giringê wan xwedî sîstemê hukmraniyê ne ku li verê preya hindek yariyên siyasî bine fakter bû birîna qutê fermanberên Herêma Kurdistan ji berindê belê di demên dahatî de eger ev firawşe wekî xoma ev firawşe nehate çareserkirin neçarîn penayê beyneber gelek şu an çalakî dîke taybet ji nava wan da xirvebûn xwepîşandan Her wesa êk ji parêzerên gropê parêzerên xwebexiş diyarketin ku di çarçovê yasayê de ew kesên beşdarî di xwepîşandanan da kirî û çi siza li ser nahête sepandin. Belê dadgeh li Herêma Kurdistana Iraqê neya bêlaye ne. Lewma serederiyeka neyasayî digel xwepîşanderan hatiye kirin. Bêlan nebûye. Dadgeh neşya biryarê bidetin çünkü hindek cihetê ji dadgehê nizimtir, hindek cihetê emniyê ji dadgehê nizimtir. Rêkên odan ne dadwer û ne dadgeh şewekê giştî azad bîtin û biryara xwe bide. Çünkü gorey dîtna min wekî parêzerek dadwerî jî ew baweriye hebî ku ev mirove bêguneh in. Bi goreyî gotinên mamosta û fermanberên bajarê Duhokê eger barodoxê herêmê her wesa borîtin, ew dê dest bi xwepîşandanên sertaserî ken û dê dest bi çalakiyên medenî ken ku dîr ji tund û tîjiyê. Kawa Emergengê Emerîka, Duhok.